Di çarçoveya berdewamiya şewitandina zeviyên çandiniyê li bakurê Hemayê û li gundewarê Seraqib agireke mezin bi darên zeytûnan û rezên fisteqê Helebî ketin. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand ku agireke mezin bi darên zeytûnan û rezên fisteqan li gundê Hesriya ta gundê El Zike û El Erbeîn û Letamîne Skîk Morik ta El Temanea li gundewarê bakurê Hemayê ket ku ew dever dikeve di bin kontrola rejîma Sûriyê de. Li gorî Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ku çekdarên rejîma Sûriyê li pêş vêxistina wî agirî ne, sedema wê kiryarê jî ew e da ku grûpên çekdar derbasî deverên di bin kontrola wan de nebin. Her di heman derbarê de li gundewarê Seraqib jî li devera Sehl el Xeb li gundewarê bakurê rojavayê Hemayê agireke mezin çêbû û li her yek ji bajarokê Me'rşorîn, Me'rşemarîn, Til Mins, El Xitfe, Me'seran, li gundewarê Me'ret Nu'man û hejmarek ji gundan li gundewarê başûrê Idlibê û li gundewarê rojavayê Helebê jî agir bi zeviyên çandiniyê ketin. Her di heman mijarê de li bakurê Hemayê jî agir bi zeviyên çandiniyê li her yek ji Kirnas, El Letamîne, Keferzête, El Mixîr, Kefernbûde, El Hemamiyat, El Zelaqiyat ta derdora Morik û Letmîn ket. Li gundewarê rojhilatê Hemayê jî agir li gundê navçeya El Hemra û Etşan çêbû. Şewitandina zeviyên çandiniyê li Sûriyê berdewam e û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê ku rojane zeviyên çandinî yên cotkarên deverê tên şewitandin ku ev e du sal in û diyardeya şewitandina zeviyên çandiniyê li Sûriyê derketiye û ew yek jî bûye cihê dilgiranî li cem xelkê deverê.